ji destpêka şerê pêşmerge li dijî rêxistina Daeş gelek welatên cîhanî alîkarî bo pêşmerge şandin. Çê ji çek û çepelxaneyên giran an jî pêdiviyên din. Dewleta Îmarata Erebî wek yekemîn welatekî Erebî ev ne care yekemîn e got alîkariya ji bo penaberên li Herêma Kurdistanê dişîne. Vê carê alîkariyê wan di nava pêşmergeyên gotsengerên şer de ne bi hazîrbûna şahbenderê îmaratî li Hewlêrê û Sêrwan Berzanî berpirsê eniya Guwêr Mixmûr belav dibe. Ew jî bi alîkariya dezgeha xêrxwaziya Berzanî. دەستگای خێرخوازیە بڵێن یەکەم هیلال ئەحمەرە کە بەم شێوەیە بە کاریگەری کار دەکا و پشگیری ئاوارەکان و حتا پێشمەرگەش دەکەن لە هەرێمی کوردستان بۆی زۆر سوپاسیان دەکەین زۆر سوپاسی وڵاتی ئیمارات دەکەین گەلی ئیمارات دەکەین حکوومەتی ئیمارات دەکەین. دەستگەها خێرخوازیە بەرزانی ne tenê alîkariya çi pêşmerge an penaber û awareyên li Herêma Kurdistanê dimînin tenê dike. Lê wê sînorê Herêma Kurdistanê derbas kiriye û alîkarî ji gelek devera re şandiye. Kobanê jî tensîqeka baş hebûye di navbera pêşmerge û di navbera saziya xêrxwaziya Barzanî de û li destpêka vê rewşê jî Memed Bexek çêkiribû ji bo wan pêşmergan ew ên ku وەکو خۆبەخش ji xelkê Kurdistanê ji aliyên siyasî hatibûn ji bo ku alîkariya pêşmerge bikin û dîsan devera mihwera Şingalê li wara me hewl daye ku kontakteka bihêz hebî digel pêşmergeyê de. Eniya Guwêr Mixmûr giringiyeke mezin ji vê navçeyê re heye. Got ew di nava sê parêzgehên mezin de ye. Li başûrê Rojavayê Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê dikeve. Bi dûrbûna 67 kîlometran û 5 kîlometrî ji aliyê Bakurê Rojavayê parêzgeha Nînawa dikeve û ji aliyê başûr û Rojhilatê wê parêzgeha Kerkûkê ye. Rêxistina Daeş gelek caran dixwest vê navçeyê kontrol bike, lê ew rastî bersivên tund ji aliyê hêzên pêşmerge ve dihat û pêşmergeyên Kurdistanê dikarîbûn gelek gundên girêdayê vê qezayê rizgar bike û serkeftinên mezin bi dest xe û niha hin bi hin nêzî navenda sereke ji rêxistina Daişê re parêzgeha Mûsilê dibin. Yekemîn dewleta Erebî alîkarî û piştgiriya pêşmerge vî şêwayî dike. Ew jî tê wateya goberxwedan û serkeftinên pêşmerge bi dest xistine li cîhanê deng vedaye. Ji eniya Guwêr Mixmûr, Rod İbrahîm, Orient News.